Belê îro bîstê Sibatê ye roja dawiyê bo tomarkirina navên zarokan di dibistanan ji bo dersa zimanê Kurdî. Bizanin Amedê îro roja dawiyê çawa bi rê ve diçe maşallah Dekak berpirsê ofîsa Rûdaw li Amedê gel me ye. Maşallah îro roja dawiyê ye serlêdan û elaqeya malbatan û zarokan bo tomarkirina navan bi taybetî îro çawa ne kerem ke. Sîma îro roja dawî ye ji xwe eger ku Wezareta Perwerdehiyê ya Tirkiyeyê biryareke nû nestîne û vê pêvajoyê dirêj neke êdî ê ku heta îro serlêdan kirin kirin ê ku ji îro pê ve eger serlêdan nekiribin ji xwe nikarin navê xwe tomar bikin. Ez li ber dibistanekê me niha ev dibistan li vê dibistanê jî dersa kurdî heye bi kurmancî tê dayîn li vê derê. Ji 200 û derdora 230 dibistanan li tevahiya Tirkiyeyê Bakur li van dibistanan zêdetir dersên Kurdî têne dayîn. Lê vê yekê bibêjim Sîma di proseya serlêdanên dersa de pirsgirêk gelek in rastî. Ji ber ku li gelek dibistanan form nayêne belavkirin. Mamoste derbarê dersên bijardeyên Kurdî de agahî nadin Xwendekaran dê û bavan wan agahdar nakin. Her wiha sazî û dezgehên sivîl yên Kurdan, partiyên siyasî bi taybetî jî dem Partî derbarê vê yekê de gelek xemsar e û heta qet guh nade vê meselê. Aliyên din pirsgirêkên din ji sîma vê yekê bibêjim gelek pirsgirêkên din hene. Digel ku ev ders dersên qanûnî ne bi awayekî yasayî ev ders hatine nîşandan û mafê yasayî yê xelkê ye jî di pratîkê de kargeriya dibistanan zêde rê nade ku xwendekar biçin van dersan hilbijêrin. Li gelek dibistanan kargeriya dibistanê bi xwe, îdareya dibistanê bi xwe Dersên ku dixwaze dide hilbijartin. Ev problemên gelek mezin in li pêşiya tercîhkirin û neqandina van dersan, hilbijartina van dersan. Li aliyekî dî jî pirsgirêkeke bi vî rengî heye Sîma vê jî bibêjim. Ji ber ku ev dersên bijarde yên ku digirin tu puanekî yanî qedrekî zêde, nirxekî zêde li puanên xwendekaran zêde nake. Û bandorê li ser ezmûnê wan û li ser dîplomaya wan nake, bakalorya wan nake. Ev yek jî bi awayekî nerênî derdikeve holê ku xwendekar zêde guh nedinê. Lê eger ku di van dersa de kesên ku van dersa hildibijêrin û di van dersa de serkeftî bin, eger ku puanekî Di azmûnên wan de li ser dîplomaya wan bê zêdekirin, li ser karnameya wan a xwendinê, wê çaxê mimkun e ku eleqe gelek zêdetir bibe. Îcar ev hemû pirsgirêk dema têne ser hev, rewşeke bi vî rengî derdikeve ku bi milyonan xwendekarên Kurd hene, lê di salekî de tenê 59,800 kesî serlêdan kirine ji bo dersên bijarte yên Kurdî, ew jî bo îsal. Skin maşallah Dekak berpirs ofîsa Rûdaw li Amedê li gel me bû.